Enfalên sala 1988ê 4500 gund li Herêma Kurdistanê bi destê rejîma Be'es hatin sotin û xirabkirin. Gundê Mêrgetî jî yek ji wan gunda bû. Hemî zelamên vî gundî yek roj bi yek çek û li yek cih û bi heman qeder çûn û di mahîkê li yek goristan rofatên wan hatine veşartin. Ev gencek kurê yek ji wan enfalkiriya ye. Bo me behsa gund û jiyan û enfal û bîrhatinê dixwe diket. Ji wê rojê û tanûke jiyan li vî gundî û gelek gundên yên Herêma Kurdistanê nemayne û çûl bûyne. Ta avahiyên wan heriftî mayne û jiyan tê de nayête kirin. Xaniyê me ev e li vêrê. Me gund berdabû xirab kiribû. 87ê ev gunde sod bû û tayarê ranî lê kir hîngê Du jinik jî sê jinik jî kuştin gundî de. Emrê min 10 sal bû ez û pismamên xwe pêk ve bûn ew saleke du sal ji min master bû ew bir ew heta nûke jî nezivriye ve birayê Remezanî û Hemîdî bû ez ew teqrîben hindî yek bûn ya li qel'a Duhokê me dîtî yanî aqil bawer naket. Yanî me dît alem bilûka dikuşt, alem tivenga dikuşt. Yanî çi newê rezaleteke heye da alemê. Ev tişte xir me bi çavê xwe li Qel'a Duhokê dîtîn. Li wê rexka em birîne Selamiyê, qae bûn, wekî yê dewacina. Hindeka biçîk û jinik tê vebûn, hindeka zelam. Bi rojê de tijî kem, şevê zelam xir dibirin renî dikirin. Vê cih ka dibirine kîrê em nizanîn. Bes muhîm birin renî dikirin. Bi şevê xirxalî dikirin. Spêdê careke wî de tijî keneve. Refatê to jî heta nûke hêşta nehatîne dîtin. Em nizanîn ka vê ca ka li kî ve ne. Ev goristane ji bo rofatên qurbaniyên vî gundî hatine danan û li ser gorên wan hindek kod hene. Ji ber ku diyar nîne kîj kîşk e. An ku niyasîna bab û mam û mirovên xwe ji bo yî bi zehmet e û tanûke li hîviya pişkinînên xwe ne. Da bizanît kîj kod gorê babê wî ye. Ev ê jî wekî ew jê dibêjît barê wan gelek giran kiriye. Rifatê to hefta ew li verê şehîd kiribûn yê dîtîn ew par yê tînoyne derve muxberek ya bû çêkirî hikûmeta herêmê. Bes em nizanîn kîj kîjk e. Êk tinê me yê niyasî ew jî pismamê min e ji didanê zêrî me yê niyasî. Êdî fehsê to êdî ênen yê tatîne kirin. Elesas 25 ê hejdê yînin fehsê to dê şinî bo me diyar bît. Mesen ka bizanim kîjk e babê min. Û yê dijî xira ku da niyasin. Enfal li Herêma Kurdistanê di heşt qonaxa de derbas bû. Di van enfalan de 182 hezar kes bûne qurbanî, 4500 gund hatine sotin û xirabkirin. 1750 qutabxane hatin sotin û jinavbirin. Nêzîkî 1 milyon kes aware û bêmal bûn. Rêjîn Ehmed, Dengê Amerîka, Duhok. Û par Yani xwe wan nekiribûne axê Ne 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 hêla bûn ama wan deka xwe vê bû ser.